Belê guhdarên Xoş TV li Radyoya Selam li ser şepola 94.3 serdemê vayrosa koronayê serdemekê bi zehmet bû bo mirovatiyê bi giştî li cîhanê bi taybetî jî serdemê kerentîna giştî lê gelek kes jî hebûn mifa ji vî mawey wergirt û jiyan gelek şolên erînî bikin. Yek ji wana Rêbwar Remezan e ku xelkê devera Barzan e, nivîser e, twêjer e, her wisa wekû rolê wî jî berêveberê berêveberatiya şehîd û enfalkiriyan e li devera Barzan. Ew şiyaye ji wî mawey ew ê kerentîna giştî bû gelek kitêban amade biketin. Niha Kak Rêbwar bi rêya telefonê bi şiklekê zindî digel me daye. Kak Rêbwar gelek spas bo vê derfeta te bi me bexşî û em bi wê pirsyarê dest pê bikeyn. Li nava sosyal medyayê jî gelek behsê vî babetê hat kirin. Em destxweşiyê li we dikeyn û wê pirsyarê bikeyn çawa bû li vî maweyê te karî bi taybetî dema kerentîna giştî te karî mifayê li wî demî werbigirî? Belê zor spas bo we û bo dengê we. Mixabin her sal nexweşiyek û petayekê seranserî cîhanê girt û li heman kata Kurdistanê jî pê ber nebû li vê nexweşiyê ku ew nexweşiyek bî rastî me gelek ezîz û xweştivê xwe li dest dan û heman kata gelek heval û dost tûşî wê nexweşiyê bûn. Ez têk ji wan bûm ku ez jî dûçarê wê nexweşiyê bûm bes li çend mangek berî nû yanî li dûmahîka wê petayê. Em da li wêrê dest pê bikin te behsê sosyal medyayê kir mixabinî ve sosyal medyayan hindek sayt û peyc û yan tenanet hindek kanalê ragihandinê tenê bo komkirina hindek layk û komênta rengê hindek manşêta pelap nivîsin. Rastî ew manşêta hatiye tomarkirin li kanalê resmî jî da û li heman li ew saytê dî da rengê hindek şaşiyek tê de hebî. Wa tenê nivîsî bît li serdemê koronayê û kerentînê da şiya bît hindek kitêba binivîsin nexêr me yê gotê li peyama da me yê gotê ev e berhemê me yê temenê me ye ku ji yê min ê bû 40 saliyê çît û ev e kuy wan berhema bû berhem û rencê mandîbûna min a çendîn sala ye her li sala 2000 û berî 2000 wata berî azadiya Iraqê ez yek ji wan kesa ku min bab nedît bû ez dîf ramana babet geriyam çûkî babê min û kes û karê min geheş hezar mirdê zanyat min e cînosayd kirin. Ez li sala 2000 wextê mal bi mal geriyam li dolabê te da li kantorê te da li sindoqê te da li erşîva li albûmê te da komelek wêne belge dîkumên destnivîs hebûn. Min wî demî kom kirin û ez qutabî ji bin heman dem da Belê. Tenanet behsa xeracê min sebê bo werê da bî. Wextê min tişt gelek kom kirin û min sala welê hat min texerric kir û Pleka hikûmî ji me wergirt ku wekî rêveberê kar û barê şehîd û enfalkiriyê bi bar dan. Ev e derfeta ku min çêkir ku ez biçim zêdetir li vê biwarê de li biwara mafê mirov û biwara cînosayd û komkujî û enfal û erşîf û dîkumênt û ew tawanê piştî dengî cengî kar bikim. Belê. Min gelek ya dîkumên destnivîs kom kirin û li sala 2009 yekem kitêb min a bilav kirî û vê bilavkirinê dane ku berî hingî min gelek kitêb û destnivîs nivîsîbûn û li heman katî ji hingî min hindek nivîsînê dî kiribûn wek nivîsîn û wek komelek yadaştnameya komelek nivîsîn taybet bi prosê cînosayd û komkujiyê lê min girîng nezanî ez bilav bikim wî demî min min wer bû hêşta zî bû çunkî hêşta hingî azadiya Iraqê bû me pêwîstî pêşta belge û dîkumênta bû me pêwîstî pêşta ew bû dadgaya balay tawanê Iraqê bi ser de hat û komelek belge û dîkumênt pêşkêş dadgaya balay tawanê Iraqê kirin û li heman de de komelek parêzerê me destxweşî kirin ku komelek belge û dîkumên destxwe veynan û pêşkêş dadgay kirin. Wextê ew belge û dîkumênta xir me kom kirin û xir vebûn û lê biguman li erşîfa min jî de hindek hebûn me hindek belge li filterê dadgay derneçûn. Hindekî ji wextê li filterê derçûn û belgeka yasayî û Belê. wan tawana dike. Ev bû min derfetek bû ku ez wan belga kom bikim. Û piştî hingî ji min Belê kak Rêbwar yanî min pê xweş e niha tu zêdetir behsê wî demê yê serdemê vayrosa koronayê û kerentînê bikey te çawa te çawa mifa ji vî demê wergirt? Ser demê kerentînê û wextê mirovê serqalê jiyan û karûbarê rojane û dewama hikûmî bî bêguman derfetê mirovê gelek gelek kêm bûn. Lê li serdemê parsal li serdemê korona û kerantînê min girîng zanî ez li erşîfa xwe mal da ku min muzexane û erşîfeka dewlemend de deyan. Deyan, sedan yan bi hezaran kitêb û nêzîkê şeş heta 7000 bes belge min ê tey 5000 belge ser jenosayda Barzaniyan ew xurt arşîva min dabûn. Ey jê li mal bûm û qedexe hat û çû bû, kes nedihate derve, kes serdana kes nedikir, ew peywendiyên komelatî cara kêm bûbûn û mirovîş xwe bi tiştekî ve meşgûl dikir, ey li nav arşîva xwe de, li nav hardê xwe de, li nav memoriyê xwe de ew belge û ew destnivîs xwe xir min kom kirine ve û hindek nivîsîn kitêb min hazirê çapê bûn min bergekî dî dîzanekî dî pêk êxistine ve wextê kerentîne xelas bû ev sal xoşbextane min hêv kir ew berhemê xirit min çapê xwe kom kirî li serdemê koronayê min amade kirine ve û dubare min darişne ve ez vê da çûme ve û min dîzaneka dî bû kirine ve bûne 70 kitêb. Bele yanî niha kak Rêbwar berhemê te yanî evê çendîn sala te xebat bû kirî 70 kitêbin hêşt bilav nebûne. Pa plan çi ye kengî ev kitêb wê bilav bibin aya di temamin di amade ne yanî bikevine ber çapî? Belê belê û wextê min ew kitêb xir amade kirî min pêş çunkî her nivîsînek pêdiviye li filterê yasayî derçît min çarçêwe tawakarî û mercê tirên mayê di Wezareta Roşenbîrî min pêşkeşî Wezareta Roşenbîrî kirin wanî ji lijnê tey bû pêdana jimara raspardinê yan jimara spardinê bi wan pertûka piştî maweyekî wan diyar e bi kitab resmî bo her hemî kitabê min jimara spardin pêşkeşî me kir û bo çapxanekê ku ez ê amade me û dê şêm çap bikim. Belê. Ev bû min cihê dilxweşiyê bû ku li firterê Wezareta Roşenbîriya Hikûmeta Herêmê ji derçûn û ew kitêbe hiç kêşeyekê yasayî nebûn û bigire belkî hindek kar û barê neteweyî û niştîmanî tê de bû û hikûmeta Herêmê ji pê baş bû wek wezaret ku ev kar û bare yê berdewam bî û ez kitêbê xwe çap bikim. Belê. Haliyen em ê kar û barê çapxanê û rusum yê çapkirinê ve meşgûlîn înşallah li ayindeyekî nêzîk de ew kitêb dihêne ber dîdê xwîneran. Pêdivî em pêş bêjin. Belê. Belê. Kak Rêbwar ema em ê pirsyarê xwe jî bikin çunkî derfeta me kêm e. Ez dixwazim niha wê pirsyarê bikim. Ev babetên serekî evên di nava kitêbên te de hene çi ne û çi ne ew babetên ku bi rastî jî heta bo dîroka Kurdatiyê giring in yanî ev ev kitêbe hebin. Kîşkin ew babetên herên giring evên te di nava kitêbê xwe de îşare pê dayî? Belê eger nîv deqê çir mecalê bide min ev ê yekem berhemê min niye. Min berra kitêbê dî min gotê min ê çap kirî. Du kitêbêt min li menhecê xwîndinê li pola çaremê amadeyî û li peymangahê pêşeyî nuhaş tête xîndin bi navê Jenosayda Gelê Kurd û Pişka Barzaniyan sûdeka tewawan her du pertûkên min wergirtî çunkî ew pertûk ya giştî ye û çendîn pertûkên min bi zimanê kurdî, îngilîzî, erebî tenanet min yek du pertûk hene bi zimanê feransî çunkî belgename ne min ew belgename çi kiriye min ê kom kirî îngilîzî û erebî û kurdî û tercûme çend zimaneka kirî bi wê çendê ku xelkekî biyanî bi van nehametiyê serê me dihatî li çarçevê jenosayid û komkujî û enfal û ragvastinê tê biger û yek yek kitêba min meya pêşkeşî ez xwe sala 2018 wextê min serdana mezintirîn muzexanê dinyayê kirî ku muzexana Holokost bû li Polonya ew muzexana serdemê Hîtlerê li salê çila hatiye danan û ew serbazgew yan ew firniyê xelkê da tatasûn di min dîtin. Li wê ji fikrek bû min çêbû yek ji berhemê min ê wan kitêba yadaştnameyeke bi navê wê çendê berawirdeke li beyna jenosayda Barzaniya û jenosayda Holokosta û li wê ji min kitêb bi çend kitêbê xwe pêşkeşî wê muzexana mezin kirin û niha li wê rê hatiye danan ev yek ji wan berhemê dîtir bû. Berhemê min pitir behsê tawanê piştî cengî dikin. Bû nimûne komkujiyek hate kirin, cengek hate kirin, ew kes û karê piştî wê vedimînin dûçarê çendîn nehametî hatibin û li heman kar de berhemê min tenê li çarçovê nivîsînê de xwe venagirît eger li bû nimûne yek li kitêbê min navê Şehîdê Rêka Kurdistanê 18 pêşmergê Qaraman ku ew şehîde bûn ew ê sinûrê berêberetiya me hatiye şehîdkirin. Piştî min serdana wan xelka kirî me komela keresta balge û dîkumênt û cilûberg û ew çekê wan berevanî li xak û bijin xak û şeref û keramata Kurda kirî min çarçovê muzexanekê dane nûke muzexaneka li avayê berêberetiya karûbarê şehîdan falkiriye hey navê muzexana ya du yadgariyê şehîdê şerê dijî DAIŞê û bi komelek pêşmerge bûne û li heman kat da ku ev belgê berî wext min kom kirî li ser jenosayid û komkujiyê min pêşkeş wezareta şehîdan kirîne nûke bi xweşbextanî ve. Ji bilî muzexana Barzanî cînûsat kirî monumentek ku pê hatiye danin wan belga wan risma ku ew belga dîkomênt xirêt min bûn min malet xelkî nabîne derê yan jî min li çarçovê ersîf û dîkomênt min dest xwe vê xistbûn min pêşkeş wezareta şehîdan kirin nûke berhemê wê monumenta Barzanî cînûsayt kiriye û nûkaş ez kar ser çend biwarê dî dikem ez zor car dibêjim wextê mirov nivîsînêrekê dike nivîsînekê dike tenê bo xwênere nebît hewl bide bo nimûne zêdetirî ji min got ez biwarê erşîfkirina erşîfkirina wan tawanê piştî cengî wextê ez kitêbekê bo nimûne ser kesekî qurbanî yan enfalkiriyek yan cînosaydkiriyekê dinivîsim ez hewl didim rismek wêneyek tê de bête bi kar înan sereray nivîsînê çunkî zor ca wêneyek beramber Deyan kitêba daxilî bû nimûne wênê Emerê Xawerî, wênê wê Gorit bi Komor, wênê Alanî li wextê li deryayê nîçe xendiqî û komelek wênê dî hemê dinya tê dige. Û li heman kat da min diviya paşguhekê şebît wekî me gotî muzexane da ku eger dayike şehîdek yan dayike enfalek yan nexwêndewarî jî bît ev peyame pê biget ku belê evan rêza li şehîdê me girtî li wata diviya em li dahênanê li nivîsînê ji da bikin. Min ê hewl day ji bilî wan nivîsînê min berhemînê min dahênanî şer nivîsînê de kirî ku çend paşku û çend erşîfekê di netewî an çend muzexaneyekê niştîmanî niha du muzexana bi resmî rê ku hikûmeta herêmê re muwafiqa hatiye dan û amade ne û rojane xelk serdanê dike. Belê berêz Rêbwar Remezan nivîser û twêjer her wisa barêveberê barêveberatiya şehîd û enfalkiriyên devera Barzan gelek spas bo van zanyariyên giring hêviya serkeftinê ji bo te û bo kar û çalakiyên te. Rêz û viyan bo ew bû stafê me yê mandûnenas her bimînin bi xweşiya.